Em weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ me bi daxuyaniyekê re ragihandiye ku em dixwazin serokatî bibînin. Çima hinkê de me dest bi vê yekê kiriye, vê pêngava heke em dixwazin Rêber Apo bibînin. Ji ber em nêzîngî fermanê jî dibin 2014 me kitekê xwe nedî heke hatî û harîkariya miletê Êzidî kirî, miletê Êzidî ji wê fermanê rizgar kirî ji xênî şagirtîn Rêber Apo. Rast e serokatî heps û zîndana bû lê hima Gerîlayên serê çiya hatin û miletê Êzidî bi hezara ji wê zor û zehmetiyê rizgar kirin. Niha jî em berû fermanê çin. Bi rastî meselen berî fermanê jî yek nebû heke mesele bijî me te ji Êzidiya re bike dike ji meselen bijî me te ke gotîn em ê li Êzidiya xwedî derkevin 2014 ew bûn wan ji pişt Êzidiya baz da. Êka heke ji vî miletê Êzidî re kirî û êka bijî me te miletê Êzidî rakiriye ser piya. Fikrê serokatî jî bû û em weke miletê Êzdî taybet jin heke me xwe fikr û felsefa Rêber Apo zane kiriye û me xwe pîş de daye tê û em qebûl nakin tehdayî li jinê bête kirin. Em jî dixwazin em Rêbertê bibînin. Çawa serokatî rastiya jinê da diyarkirin û jin karibê her tiştî ji xwe re bike. Em jî dixwazin em serokatî bibînin û me xwe bi fikr û felsefa Rêber Apo ev 11 sala perwerde kiriye û em li Şingal de rabûyne selinga û em karibin dîfaa xwe bikin carekayî tirê fermanê bi ser miletê Êzdî re neyê. Ev wî bûne 11 sal heta hinkî de roja îro yekî ji miletê Êzdî re tiştek nekiriye. Ne hikûmeta Iraqê tiştek kiriye. Ev dewletê dî jî êdka haka cinosayd qebûl kirîn lê hema heta hinkî de niha haka em li dewleta Iraqê de bûn û ev komkujî bi serê miletê Êzdî de hat li Iraqê de heta hinkî de niha hikûmeta Iraqê ev cinosayd qebûl nekiriye. Em jî meselen dixwazin Ev nîzîngî 11 salan bûyne tiştek ji miletê Êzdî re bête kirin û heta niha tiştek ji Êzdîya re nehatiye kirin ji xêr fikirêyeke miletê Êzdî ji xwe re hilgirtî û heke xwe pîç dayî û heke me ji me te rê li ber fermana girtî. Em dixwazin serokatî bibînin ji ber çi em dixwazin serokatî bibînin ji ber ev nîzînga 11 sala me weke miletê Êzdî weke jinên Êzdî xwe ser fikir û felsefa Rêber Apo Me xwe perwerde kiriye, me xwe zane kiriye. Serokatî belkî fîzîkî neyê azad be lê hema fikrê wî fikrekî azad e. Bi hezara milet tişten gaviya ji bê weka ji ber fermana rizgar kirîne. Ruxmî heke ew fîzîkî neyê azad e lê hema fikrê serokatî azad e. Heta hinkî de wê hestê ku heke bi hezara însan xwe ser wî fikrî xwe perwerde bikin, xwe zane bikin, xwe bidine pîş. Em jî weke miletê Êzdî ji ber em berû fermanê çin me yekî xwe nedî li fermanê de heke hat û miseada me kirî ji xênî şagirtên serokatî. Me jî divê ev ev nîzînga 11 sala em li nêv vê rêxistinê de em kar û xebat dine meşandin, em serokatî weke bibînin û em rizgariya. Fîzîkî bibînin. Rast e hevdîtin bi serokatî re têne kirin, sûretê di wî jî belav kirin lê hema heta nikî de nuha ev nîzîngî çend sala bûyne heta nuha weke vîdwekî serokatî nehatiye dîtin ya vîdwekî wî nehatiye belav kirin û ne wisanekê de hevdîtin vî re hatine çêkirin. Hevdîtinê dike têne çêkirin jî dem partî û ji aliyê malbatê tinê ve hatiye çêkirin. Rastî me jî divê weke miletê êzdî hevdîtinê bi serokatî re bikin û em bîjnetê em gelek memnûnê teyne. Hega 11 sala di li vê zor û zehmetiyê de û me xwe ser fikrê te me xwe pîş de dayê me xwe perwerde kiriye û hetanekî de dinyayê jî heka niha me çendê got jî em deyndarên serokatî ne û me divê em weka miletê êzdî rû bi rû bi serokatî re rûnîn û em spasiya wî bikin heka em ji zor û zehmetiyekê ji fermanekê ji qirkirinekê xelas kirîne. Me divê yanî serokatî wisa bibînin yanî ne mesele sûretekê tenê ne me vîd wekî wî dîtiye yanî ne me me divê wisa heqîqeten bibînin. Em dixwazin weke yanî em serokatî bibînin ji ber weke yanî girîngiya wê dîtinê mesel wê dîtina me divê bibînin yanî serokatî gelek ji me re kiriye. Ji em weke jinê êzîdî em jî dixwazin Yanî yanî ber û ber yanî bibînin em naxwazin yanî heta ew jin me nameyeke wî aniye yanî em vê behwer nakin heke yanî ew bi nefsa xwe me divên vîdwekî wî bibînin eweke wî bibînin em zanibin yanî ew bi xwe yanî wî name xwe bi peyva xwe bi gotina xwe ji me re şandiye em em vê dixwazin weke jinê dêzîdî. Me divê yanî weke her kes serokatî bixwîne û bide xwendin. Yanî weke misal nêzîkî sal vegera fermanê jî bûye û em jî weke jinê de êzîdî em rabûn em rabine ser xwe û me. Em ê ji kê daxuyaniya din û çalakiya çêkin û me jî yanî xwesteka me em em serokatî bibînin. Nêzîkî sal vegera fermanê jî bûye rastî yanî min dixwazin serokatî bibînin. Serokatî yanî min ji fermanê xelas kirin. Jina Êzîdî yanî ji tengî û zoriyê û zehmetiyê deranî yanî bi taybetî hatibû ji ber jina Êzîdî û ciwanê dê Êzîdiya xelas bike. Ji ber heke yanî ev şerê hatî û fermana hatî ji keçik û jinê dê Êzîdiya re bû û ji xelaseka me re bû. Min dixwazin yanî serokatî rû bi rû bibînin yanî ne bi dîmen û ne bi nama wan em bibînin. Em dixwazin wisa yanî rû bi rû bibînin û ew jî ji hepsê derkeve ji wê tengiyê derkeve çilo wî min ji tengiya deranîn û min ji zor û zehmetiya xelas kirin. Em dixwazin yanî ew jî wisa ji wê zorê derkeve ji wê zehmetiyê û tiştê ji me hat yanî meşa bi daxuyaniya çi çi barêk hete ser milê jina Êzîdî em jî kê ji wî rekin heta ji wê yanî ji wê hepsê derdikeve ji wê zorê derdikeve ev çend sala li wê tengiyê de yanî kî însan be nikarî hew çendê li wê tengiyê de gelekê tiştekî bi zehmet e. Em jî dixwazin yanî wî bibînin yanî fetra hat gotin nameyeke wî hatiye û heta sûrete yanî Sûretekî wî jî hatibû yanî bes her em behwer nakin ya ya mesela rû bi rû em bibînin û yanî û bi xwe bipeyivê. Behwer ji denga wan nakin yanî mesela dengê bi tenê bê yanî sûreteke bi tenê bê em jî behwer nakin. Em dixwazin yanî wî bi xwe bibînin. Em dixwazin Rêber Apo bibînin. Em banga Rêber Apo re em Rêber Apo bibînin. Ji ber ke çi re em bêjin em Rêber Apo bibînin? Banga Rêber Apo ji miletê Êzidî re, ji gelê Êzidî re, ji gelê cîhanê re bangeke dîrokî ye. Em weke gel, weke milet em dixwazin Serok Apo bibînin. Em jî hemleya hatiye destpêkirin Serok Apo bibînin em jî wê hemleyê piştgirî dikin. Û em jî li bin wê hemlê de dibêjin em dixwazin Seroka Apo bibînin. Niha em nêzîkî bîrane fermanê yanze sala dibin. Dibê yanze sala ferman li serê miletê me hatî. Heta niha qîç û jinê dê zîdya li bazara têne firotin. Heta niha gorê bi kom nehatîne vekirin temam. Heta niha hî di taliyayê xisîrê me nehatiye. Banga Rêber Apo re em dixwazin miletê Êzidî li vê bangê xweyî derkeve û vê bangê ji xwe re bibêne. Û em banga serokatî re em heqê miletê Êzidî ji cîhanê bixwazin û em telba heqê miletê Êzidî bikin û em bersiva a vê fermanê 74 fermana em bidin.